Weliyedribne bi xumurihinne ala cuyubihin. Rabbul Alemin Azze ve Cel gotî bila pêça wana ser ser û sto sîngê wana de bête xwarê û cismê wana hemî bête veşartin. Hicab ew nîne ku afret neûzû bîllah pantaronekî yan kaboyekî biketî û parçeka qumaşî heta nîveka serê xwe bidanîtin ev ya bûye modêla vî serdemî. Fekennema hicaba kiriye. Wallahî thumme wallah ev hanê ne hicab e. Belku kasiyatun ariyat. Cilkên ber belê patrîs in. Pitir serinca kura bi xwe dikêşin. Ey hewar çi bi serê xelkê me hat û yên berev çi ve çin û çend tariyatiyeka mezin ya di nav malê me de heyî afiretên me berev kî ve çûn. Afiretên me bi çi ve dimijîlin cil û bergê wan û ser û sîmayê wan a fekennema afiretên kafiran e wellahil azîm. Êdî Xwedê Teala ev ji me qebîl naketin. Ev ji me qebîl naketin. Belku wekî dayika me Ayşe radiyallahu anha gotî kanetin nisa'u yeteneqebne fil haram. Wextê ku qesta hec û umra dikir afiretê bisilmane wextê ku derkev ban û bizanî ba ku di hindekî zalama wana bînin ewana nîqab û xîmar dikirinê. Heta ser û çavê xwe jî bona mehrema nevedikirin. Heddê kesekî bû ser û çavê afireteka bisilman bînîtin. Her gaveka zalamek dîtba ser û çavê xwe jî vedişartin û ne têla zalam bînin. Her gaveka zalam borî ban şnîka careka dî dewe cî xwe diyar dikin tinê di nav afireta de. Emma heddê zalamekî bû ser û çavê wana bînin. Ebeden wana qebîl nedikir kesek ser û çavê wan jî bînin. Ev rûke pirç û ser û sîma û cism û ser û sîma hemiya bû xelkekî erz dikin neûzûbîllah fekennema kafir in. Fekennema nizanin ku Xwedayekî heyî. Û vêca zîna bi nav me de miş hebû, îdiz miş hebû. Nesaxiyêt ku çi cara me bi çav nedîtîn nav me de derkeftin bi sebebê evan bêexlaqiyê tenê. Xwedê Teala vê ji me qebîl nakir, belku Rabbul Alemîn yê dibêjî tê hicabekî bikene ber xwe, cismê xwe, caniya xwe veşêrin. Belku bi tenê bo zelamê xwe vê caniyê derbixin, ne bo xelkekî ji derve.